Belê bînerên me nûnerê Emrîkî li Sûriyê Thomas Barak pêwîstiya Sûriyê bi yekîtiyekî federal dibîne. Rojnameya Washington Post doh ragihand ku nûnerê Emrîkî li Sûriyê Thomas Barak pêwîstiya Sûriyê bi alternatîfên dîtir di berdêla dewleteke navendiya hişk qebûl kir. Bi gotina wî Sûriye hewceyî tiştekî nêzî federasyonê ye. Her wiha da zanîn ku Ev yek dihêle ku her kes rûmet çand û zimanê xwe bêyî gefa cîhadîstan biparêze. Raporê destnîşan kir ku piştî hilweşîna rejîma Baas, Yekîtiya Sûriyê rastî zextên giran hat û kêmneteweyên olî û etnîkî yên wekî Durzî, Elewî û Kurd bêbaweriyeke zêde li hemberî hikûmeta nû ava kir tevî ku El Şer'e soz dana Barak li ser yekîtî û vejînê, lê îsrara wî li ser dewleteke navendî metirsiyên kêmneteweyan zêde kir heta ku li hin deveran banga serxwebûnê îro roj tê kirin. Dawiya raporê tê gotin hewldana hikûmeta Şamê a ji bo kontrolkirina hemû xaka Sûriyê bi darê zorê bi ser nakeve. Li şûna wê diyaloga neteweyî ku hemû pêkhateyên Sûriyê tê de beşdar bibin wê baştir be.